لسر درێژەهەیە دیرۆکە ڕۆژاوای کوردستانی خەباتکار نیشتیمان پەروەر هەر کەسێ بەرەوانی دبەردۆزا کوردی دەبکە ڕاستی ئەستەنگی و پرسگرێکان تێن لێبەلێ دوو جاران خەباتەوان نایش بیرکردن و دبن مینا مۆمەکی ژنفشن نورە مینا سەرکردە و خەباتکار حەنیف حەمدوش خەباتکار حەنیف حەمدوش لە گوندێکە فەرجەنێ یە بسەر ناوچەیە شەرە لە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانê دê 15 تەبەغا سەڵا 1947 de ji dayîk bûye xwendina xwe ya seretayî û amadeyî li deverê bidawî anî û ji ber rewşa wî ya madî ya zehmet nekarî xwendina xwe berdewam bike û tevlî leşkeriyê bû. Di sala 1980 de tevlî refên partî bû. Rastî gelek astangiyan ji aliyê rejîma Sûrî ve hat û kurê wî Ferxozat Henîf li Çiyayê Metîn li Herêma Kurdistanê dema şerê PKK li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê di sala 1950 de şehîd bû. Ji ber ku PKK rêkeftin li gel dewletên dagîrker ji Herêma Kurdistanê de dikir û êrişî serweriya Herêma Kurdistanê dikir. Di sala 1992 de xaneşîn bû û vegera li ser zêdê xwe li gundeke fercenê û çalakiyên xwe yên siyasî berdewam kir. Serkirda Henîf Hemdûş ji ber xebata wî di berdoza Kurdî de ne bi tenê ji aliyê rejîma Sûrî ve rastî astengiyan dihat. Lêbelê serkirdeyên PKK her dem gefa terorkirinê lê dixwarin ji ber ku kesekî wêrek bû û ji miletê xwe hez dikir û berevanî di ber mafê gelê Kurd de dikir. Niştîmanperwer Henîf Hemdûş di nav refên partî de kar kir û pile pile bilind bû ta ku bû endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her dem mala wî ji bo civînên partî vekirî bû û beşdarî di kongerên partî de dikir ya herî dawî jî kongera sala 1998 de. Her wiha yek ji rûspiyên deverê bû û karî bû bi sedan ji doz û nakokiyên civakî li deverê çareser bike. Tevî ku serkirda Henîf Hemdûş ji ber rewşa wî ya madî ya zehmet nekarî xwendina xwe berdewam bike ew kesekî zana û zîrek bû ku du pirtûkên wî yên neçapkirî hene ew jî Zubêr Sultan welqediya li Kurdiye û ya din jî bi navê Redden ala Diktor Elî Şeîbî. Serbarî bi dehan ji gotarên wî yên siyasî hene. Xebatkar Henîf Hemdûş xêzandar bû heşt zarokên wî hene. Xebateke dirêj di ber mav xak û doza Kurdî de kir. 11 mijdara 2006 de goça dawî kir. Wesyeta wî ew bû ku ala Kurdistanê ya ku bi destên xwe dirût bû li ser gora wî were danîn.